Silav û rêz temaşevanên hêja. Ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek xweş û gelek balkêş ve dîsa hatim ser ekranê we. Bûm nêvanê mala we. Röportaja me adin da me got ez zilamê Kurda romantîk in an na. Nîqaşek gelek mezin çêbû li ser medya civakî û hevalekî nivîsîbû li ser Twitterê. Gotibû merû him Kurd be him romantîk be tiştek gelek zehmet e. Digot bavê min ew çawa li mal destê wî li destê diya min dikeve, diya min qiyametê diqetîne. Divê te destmêja min şikand. Yanî romantîzma me ev qas e. Ne xêr li me keçikno ne jî bereket li we. Neyse hevalno mijara me vê heftê bi rastî gelek xweş e. Em ê gelek bikenin. Em niha hatine Şirinevlerê. Em ê li vê derkê ji ciwanên Kurda siwal bikin. Em ê çi siwal bikin? Zûgotin, zûgotinok. Yanî Tirkiya wî ê ku heval nizanin tekerleme. Em ê ji wan pirs bikin. Em zûgotina xwe rabî we dikin. Zûgotina me ev e. Dibînî ciwan. Zûgotinik ev e. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Kî viya di nav 5 saniye de bi lez bêje û rast bêje em ê 20 milyon pere bidinê. Hûn amade ne? Hayde em kevin sikaka hila mezekin kî 20 milyon pere dixwaze. Evan pere jî min tevî ji YouTubeê qezenç kiriye ha. Keş keş. Jiyanê dewlemend hate. Bavê min axa ye. Ez pere belav dikim. Kî Kurdî zane? Kî pere dixwaze? Pere dixwazî? Ka were kekê. Ez ji te tiştek sual bikim. Kekê, ev zû gotin e. Sê cara li ser hev bi lez bêjî, ez ê 20 milyon pere bidim te. Sê cara? Bi lez li ser hev. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Ev sê cara kin birin. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Her heft, her pir. Ya. Kar bra. Ona sor. Kazım Bey. Kazım Bey ki. Abi Kurdistanî? Valla hinek zanim, hindik zanim ama bêje abi. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Carek te bilez bêje. Her çit, her piç, çiz, pişti, pirç. Yo saata te xweş te xwe çi xweş got. Xwe te razî be gelek spas qurban te. Çiqa xweşkî ya. Te me hetik ant. Na valla çima birê ya. Çê nebû. Carek te bilez. He. Çê? Carek te bilez. Carek te bilez. E bilez bêje. Yani xizli. Xizli bêjim. Her çit, her çiz, here, her çiz, hiçiz, miçiz, piçiz. Piçiz. Tamam. Spas. Hetik. Kê dizane? Ya vallahi ni çi xweş dondurma dixwin. Can can bikşine, can bikşine. Apo were were were. Vallahi dondurma seyret dikim. Tu ne diye dondurma da dixwim. Vallahi ez dondur ez ê dondurma te bixwim. Ka hebek dondurma bidin. Desene. Ben bilmiyorum. Sen Aslanım da sen sen konuş. Kebap bir şey? Me dondurma wî jê girte. Bonî do çiqa xeş e. Tê bira we dondurma bonî do hebû. Banî do. Kurdî zanin? Sê caran li ser vilez bêje ez ê 20 milyon pere didim te. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Te got çabe? Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Heft hirşt her heft hişt. Te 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 hişt. Spas kim. Dayê ka were. Dayê em na röportaj dikin. Te viya carek te bilez bêje ez ê 20 milyon pere bidim te. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Heft hirç, heft her heft hirç, piş pirç bi pirç. Pirç bi pirç. Sê caran li ser bêje, carek sa. Heft hirç, heft heft her heft hirç, piş bi pirç. Piş bi pirç. Piş bi pirç. Dayê eva zilama kî ye? Ava Seîd çi bû? Seîd Nûrsî. Na. Seîd ne Seîd Seîd a ê Kurdî de. Na. Abi yüzünü göstermiyorsun ki. Ha Kerem ke. Na. Seîd Nûrsî va ya. Şeyh Said. Bavê min e. Kurdî zanin? Tayfun abi. Özgür gel. Kurdî zanî? Keçi Kurdî zanî? Ka la wer la wer tu were. Hela were. Çi çi hebe ji Mêrdîniya heye? Av ya carek te bilez bêje ez ê 20 milyon pere bidim te. Heft hirç. Heft hirç. May. Bak bak. Keçê heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Carek da bilez. Sê caran Heft ser bêje. hirç her heft hirç pişt bi herç. Na. Sê caran li ser bêje. Herf hirç heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Heft hirç her heft pirç. Çê nebû. Tamam. Eva kê? Ev camêra kê? Ew camêra kî ye? Halim de. Na Sam kî ma? nizanî. Bavê min e. Bavê min çend dişirîne. Kürtçe biliyor musun? Yok. Dizanî keçi. Şşt, Gel sen biliyor musun? Tu xwe dilavre keçi ez ser pirskim. Ne? Ez işte avet karı bêjî. Heft hirç her heft hirç piç bi pirç. No isn't anlamıyorum. Vırana ke ver. Vallahi hiç bilmiyorum ya. Eva ki? Kim bu? Kiye? Na na ne ke? Muhammed. Oo hünermendeki mezun. Ağam yeki girte. Başım. Çay bra. Başım sağ spas çawanî te baş. Sağ spas. Cano, tu zanî ez röportajı kuşat dikim. Aresta dibînim ha. Em vî zûgotnokê sual dikin. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Viya sê cara li ser ev bilez bêje ez 20 milyon pere bidim te. Çend cara? Sê cara. Ev hefte. He, heft hirç, her Tamam. heft hirç, pişt bi pirç. Heft hirç, heft her heft hirç. Heft heft hirç, her heft hirç. Pişt bi pirç. Sê cara, lez lez. Tamam. Heft hirç, her heft hirç. Biş bi pirç. Heft hirç, her heft hirç. Biş pirç. Hunermendekî gelekî hêje. Li ser dik bi rastî gelek xweş strana dibêje. Lê ma ziman lê lal kir em e. Ten ten teviya nizanibû gunê te çi ye zanî tê naj me kilamek bêjî. Kalam? Stranekî. Çi dixwazî? Hema kurt, hema ji dilê te çi Te çi dixwazî ez ji te re bibişim? Govend. Govandê. Govan. Kala şola bedaro veylo lo velo lo veylo lo lo Kala şola bedaro şadleme amreta Kala şola bedaro veylo lo velo lo veylo lo lo La ve kola bedaro şadleme amreta Spas dikim. Spas xweş tu her hebî. Serçava bira ku. Malaya ava. Dengî gelek xweş bû. Keçê Kurdî zanî? Wela zanî. Qe nizanî. Hindikek jî anlamış ki konuşmuş nakî. Kurdî zanî? Ya kekê ez ê bizewicim. Qelen xwastin 50 zêr. Ez ê çawa top kim? Nasıl toplayacaksın söyle bak. Yani 50 zêr çi xwast dike? Penci zır, Çend milyar dike? çen milyar. 50'lik herhalde diyorsun değil mi? Evet. 50'lik yine 10 bin liraya yakın. Hevalo ne zevcin? Vallahi ne zer gerek babune. Keki. Em viya sual dikin. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Di carek te bilez bêjî ez ê 20 milyon pere bidim te. Her hırç, her hef hırç, pişpi pırç. Nem zabi. Bece tu bece. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Ya ji xwe kinim avê. Ta hawar ez aha derkevim. Ha, tamam. Em bejne hevda. Her hırç, Heft hirç her heft Heft hirç hirç. piş bi pirç. Bilez carek te. her hırç, her hef hırç, pişpi pırç. Na bilez. Şumanıza. Bilez Bece tu bilez. bece. Ya ez nikarim ji xwe min bizanim şe Nizam, pirç. nizam, nizam. O tu nizanî. Spas kim. Ev az lama ket viya bizan ez ê 10 milyon pere bidim te. Nizam ula ki. Spas kim. Şivan perver ne? Na na şivan perverini. Ez na şeş şey piskim. Pirsike. Eva zugotnoke. Heft hirç, her heft hirç piş bi pirç. Te carek te bilez bêjî ez ê 20 milyon te. Hem gote lez ne gote ez işte 5 lira bikim. 5 lira. Evet. Ew jî baş. Ez zewcim me qelen top dikim. Qalê top dikî. Evet. 5 zir. Ama mal na bide te here bize ucu. Aa vallahi cennet te sağ. Sağ ol. Zilam goti gerek aha bin. Ka beji abi. Ew çiye heft hirç, her heft hirç piş pirç. Heft hirç, her heft hirç pişt bi pirç. Heft hirç, her heft hirç, piş bi pirç. Te rast gote îja bi lez bêje. Sê cara li ser ev lez bêje. Sê car nika bêje. Na wele te bêjî. Sonra. Te nebêjî em ê ziret hemû bidin. Kerem ke. Spas kum abi. Maliya va. Ser çavan. Ev camêra ketviya naskî? Ne. Spas dikim. Bavê min e. Bavê min zilam e gelek navdar e gelek nas bikin. Em zû gotina sual dikin. Tu viya bi lez carek da bêjî sê cara li ser ev bi lez bêjî ez ê 20 milyon pere bidim te. Hewcî pere nake nede. Tamam wekî tê bidin min. Hewcî ew jî hewcî nake ji te re bibêjim. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Sê cara li ser ev bi lez bêje. Herf her hirç her herf herf hirç her hepç ne işte digorin. Her her Heft hirç her heft hirç. Kırç pişt bi pirt. Sê cara li ser ev. Bilez. Her heft pirç. Her heft hirç pişt bi pirç. Spas dikim malê ama. Hûn Kurdî zanin? Teşekkür ederim. Ey teşekkür etmiş dikim. Kî pere dixwaze? Hûn Kurdî zanin? Keçik hûn Kurdî zanin? Nizanin. Em röportaj dikin. Buna çire ye? Kî viya sê cara li ser ev bêje ez 20 milyon pere dimê. Wow 20 milyon ez milyon 20 değil mi? E tamam ez çi xwe bidim te? 30 milyon bidim te. 30 milyon dike. 40 milyon. Ka te destê xwe bide min xweş ke. Çil hindike. 50. Saat. Welle min xilas nake. Xelas dike. Welle xilas dest xwe bide. Xweş ke. 40. Tamam em levatin. Sê cara li ser ev. Yola çavê min nabin gözlüğüm Tamam. tune. Kurki Dayı. bile bit. Ömer vere. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Heft hırç. Her heft hirç pişt bi pirç. Carek Pırç te bilez pırç pırç. Çi dibi gelo? Na na li ser ev bêje bêje. Heft hırç bi ser pırç. Spas kum dayı. Hayır. Teşekkür. Tem deste. Kurmancı zanî? Ye ye ye. Kî pere dixwaze? Tu dixwazî? Tu viya sê cara li ser ev bêje ez ê 20 milyon pere bidim te. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Ha, sê cara li ser ev bi lez bêje. Heft hirç, her heft hirç, Ee, hirç bi pişt. carek sa. Mişan sê sa te. Dîsa bêje ji min re tekrar ka. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Sê cara mêro sê cara li ser ev. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Heft hirç. Ez hirzî wala xelet kam. Tamam. Ev zilama kî ye? Tu viya bizanbî ez ê 10 milyon pere bidim te. Wala nizanim. Çawa nizanî? Xwedê ne xerîb e lê min nas nekir. Ca Allah li min û wî mêzeke em dişibin ev. Na. Çawa? Eva bavê min e. Wala hiç ne wek. Bavê min çawa nas nakî? Wala min nas nekir min dernexist. Ê tamam bira spas kim malî ava. Kî Kurdî zane? Abla Kurdî zanî? Tu viya bizan be ez ê pere bidim te abla. Tu pere bide min. Ka bide 5 milyon. Vallahi ni Tamam. Abla ne şimdi abla 5 milyon de min. Ama min ne işi de. Ez ketme ez xaracı milletisinim. Spas kim abla. Malata va. Vayle vayle hatune vayle vayle hatune dikim hatun revinim bavê mike la xinuse. Kurdî zanin? Em röportaj bikin. Kî 20 milyon pere dixwaze? Keçê Kurdî zanî? Bak 20 milyon. 20 milyon perekî baş e. 30 milyon. Çil. Reşê çima na? Ge- Tamam 5 milyon. Destê xwe bide xweş kin. Ka bide dest xwe bide dest xwe bide. Abla şu kuya xwaza min jê 100 milyon xwasta. Kî Kurdî dizane? Ji xwe min 20 milyon neda te reşê. Ez xatûnekî bigirim ez ê birevim nû kela Xinûsê. Hûn dizanin ez ji Xinûsê me. Di binê vîdeoya de gelek yorum dikin, şirove dikin. Dibêjin heval tu ji kû tu ji kû. Li vîdeoya yekem mêze bikin. Min dor da her tişt gotiye. Ez kî me ji ku hatime min çi kiriye çend sal me falan filan. Dikarin wî temaşe bikin. Em derkevin cikî bilind û ez bêjim kî dixwaze pere qezenç ke. Apo tu zanî? Karî bêjî viya. Kîja bêjin. A viya heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Heft hirç her şer heft pêş bi pirç. Pişt bi pirç. Çê nebû sê cara li ser xizî. Heft hirç heft car hirç pişt bi pirç. Heft hirç, heft car hişt, pişt bi pirç. Çêbû vê neqle. Çê nebû. Ha çawa çê dibe? Aha, heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Ja bi lez tê ser ev. Heft hirç, heft her çar heft, pişt pişt bi pirç. Spas dikim apo. Çê nebû. Çê nebû ne Çê nebû. Kî pere dixwaze? Pere dixwazin? Ka aviya biza min ez ê pere bidim kekê. Mêze kin abla. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Li sê cara li ser ev kî bêje ez ê 20 milyon pere bidim. Abla? Heft hirç, heft pirç. Heft hirç, heft hirç. Na na. Her piş piş pirç. Yazıyı fehmi. Eva sê cara ser ev bêjin. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Bêje abla. Heft hirç, heft heft hirç, hirç bi pirç. Hirç bi pirç. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Heft hirç. Yazıya bakarak Her hırç, her hırf ama yazıyı anlamıyorum. Her heft hirç, pişt bi pirç. Her hırf, vallahi Tamam. Abiya kim abiya kim bizan ez ê 20 milyon pere bidim. Eva kê? Eva kê? Abdülmizami sanırım. Kê eva? Vallahi Barzani sanki ama Barzani Emre değil. Ha. Ji na ji Rojhilatê. Rojhelat mesela. Said Rusin nîne ya? Eva kê? Mele Mustafa nine ne? Na na. Eva kê? Wala ez naz dikim wa ba diyare hûn naz nakin. Said Nursi değil mi? Na. Kê? A yekê zana. Bira eva kê? Kazi Muhammed. Spas dikim. Kê? Spas. Serçava. Eva videoyu seyir bikin hûn ê di vîdeo da bibînin ez ji we nabêjim. Ez ji we nabêjim hûn ê kopya bikişînin. Li ser YouTubeê Jiyan Kara binivîsin ew derkeve. Ela were kî vî Kurmanca. Kurmanca kawere kawere. O zaman soruyu kurmancı bêje. Ji xwe me hemû kurmancı. Eva zûgotnok e. Zûgotnok tekerleme. Viya sê caran li ser ev bilez bêjin ez ê de 20 milyon pere bidim we. Çend caran? Sê caran li ser ev bilez. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Heft hirç. Her heft hirç. Her heft hirç nemlî pirç. Heft hirç. Her heft hirç nemlî pirç. Heft hirç heft hirç nemlî pirç. Çê nebû? Çê nebû. Bilez heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Carek te bêje. Heft hirç. Her heft hirç nemlî pirç. Heft hirç her heft hirç nemlî pirç. Na villa kuro pişt pişt. Pişt. Hirç o. Nem jî pişta. Tamam em ji Apo pirs kin. Apo. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Heft hirç, heft hirçê bê bi pirç. Bi pirç de. Aman hirç nizan Apo. Çawa nizanim. Heft hirç her heft hirç piş bi pirç. Bilez bêje Apo. Heft hirç, her heft hirçê bi pirç. La. Piş bi pirç. Ya şey de. Tamam. Ev zilama kî ye? Ev zilama na. Ahmed na Bediüzzaman zaman. Na nîne. Ka were. Heft hirç, her heft hirç, pişt bi pirç. Nasıl? E, ja viya te ez warim cem te. Viya Tamam. carek te bilez bêje. Vega dibe heft hirç, her heft hirç, piş bi pirç. Bilez bêje, lez kirin. Heft hirç, heft heft hirç, heft heft hirç, بس لا صعب لز لعبة heft hirç, hirç, her pirç, hirç, piş pir, pir pirç. Xwedê zor e. Acaba eva kî ye? Teyrajî. Na. E abi. Spas dikim. Na na. Serçava. Qazi Muhammed evam. E te navê xwend Apo. Salim Gazi Muhammed ama E, Apo bikişîne. Apo kopya kişande. ya Gazi Muhammed ya başımın tacıdır ya. Valla. Valla. Spas dikin Apo. Kerem ke. Serçava. Apo ji me 10 milyon girte. Apo kopya kişande. Min bin dîte. Apo kopya kişande. Em na şirin evlerin hevallo. Vira şirin evler meydan, meydana şirin evleri. Li vir pirek tinin ya Allah Allah hemû zilamin. O yek we ji wan pirs dikim. Dibêjin nein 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 em qise nakin. Hevalno li ser. YouTubeê bi hezaran kes like davêjin ji bo me, şirove dikin. Hûn çima li ser Instagramê me naşopînin? Çima? Hevalno tu çêdinê jî heye, hinek hevalek gelekî ji me xweste gote alt yazî bi tirkî. Ez nafikirim, ez dibêjim hûn kurdî hîn bibin. Ne wisa be? Ez xazanim. Tabi. Wekî abê jî gote, li ser YouTubeê rêzefîlma yekem heye. Navê wî Zarê me. Sê sal berê me kişande. Dikarin ez ê daynim sona vî vîdeoyê. Di sona vîdeoyê de navê fîlma me Zarê me. Li Zarê me de alt yazî jî heye bi tirkî. Hûn dikarin temaşe bikin. Ma mezeke ji 50 metre de xwe diyar e abi Kurd e. Wala Kurd im tu jî barke Mûşî. E Mûş Erzurum tevler. Abi tu viya sê cara li ser bi lez bêje ez ê 20 milyon pere bidim te. Heft hirç her heft hirç piç bi pirç. Dilê xwe de nebêje. Biskîn ê ka biskîna carekî bixime qavayê xwe ku bêje. Teke qafayê xwe. Qafê min almiş nake ez alamiş nakim ez serhedî me. Heft pirç her her pirç her Pirç pi... Olmuyor. Kabece. Olmuyor. olmuyor. Na na Kurdî qise ke. Sê caran li ser bilez bêje ez 20 milyon pere bidim te. Ya Tirkî be. Ba bavê min pir zengîn ez pere xerc dikim xerc dikim xilas nabe. Pere na, ne lazım e, pere lazım. O zaman tamam gote ne gote 20 milyon pere bidî min. Tamam. Tamam. Şahidin. Hadi bêje. Şahidin. Ev nikarim. Pere min bide wekî. Spas dikim. Ez bi 100 milyonê hatim ez ê milyarek va biçim ji ber. Mala te ava be. Wela min 20 milyonê te girt. Ez ê ji xwe re pê eğlenmiş bibim. Min 30 milyon da min 40 milyon qezenç kir. Ez ê perê wan va çatur çutur perê wan bixwim. Bi perê wan va herim kafê ez ê em ê çay vexwin. Di vîdeoya din de tê min helbestek xwendibûya. Min ew çax we ceribandibû. Min got la ciwanên me helbesta dixwînin an naxwînin. Min helbesta Mele Silêman Qurçin xwendibû. Lê hêma min jê re got eva me helbesta Mele Nûrî Hesarî ye. Min got belkî hûn bizanbin lê we nizanîbû. Ez we rexne û şermezar dikim. Ez ji te re spas dikim. Ez kurê kurmanca me. Kurê kurmanca Ez kurê kurmanca me, ez xulamê kurmanca me. Ez jî xulamê te me. Apo hema jê te. Mala te ava. Çendî şîrin e. Vê ez kurê kurmanca me. Ez jî kurê kurmanca me. Kurdî zanî? Nizanî? Ka pere bide min. Harf hırç, harf harf, hırç pış, pi. Te dilê min şikande keçê. Tamam. Eva kê tu viya bizan be ez ê 10 milyon bidim te. Ev camêra kê ye? Bakayım bir dakika. Tanımıyorum. Naz nakî? Yok. Bavê min e. Bira ez karim midyekî bixwim. Ka veke ez ez nizam vekim. Avaneyê ku ne? İstanbul. İstanbul ne? Tu ji Mêrdînê? Na ji Diyarbakir. Dibêjin midyecî hemû ji Mêrdînê ne. Hmm. Yekser dabe. Hevalên başûr ji midye gelek hez dikin. Bi rastî gelek xweş e. Hûn hatin sembolê midye bixwin. Temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew çawa me vê röportajê kişand, ez gelek kêfxweş bûm. Ez gelek keniyam. Ez hêvî dikim hûn jî keniyane. Hevalno, ê herçî ku mîkrofona me negihîştiye wan, dikarin li ser Instagramê di storyê de vîz û gotinokê bêjin û me etîket bikin ji min re bişînin ez ê jî parve bikim. Ji bo sponsorî û piştgirtina Bêbûn Produksiyonê em gelek spas dikin. Em dibêjin mala we ava ser çava ser sira. Herçî ku dixwaze piştgirtina me bike dikare be abonê kanala me û şîrove bike. Laykek jî bavêjin. Spas dikim mala we ava xatirê we.